Ji doza kecekê a ku 154 siyasetvanên Kurd dihatin dadkirin, biryara dawî derket. Duyemîn Dadgeha Cezaya Giran a Amedê cezayê hevsê li 97 siyasetvanên Kurd birî, her wisa ji bo 57 kesan jî biryara beraatê da. Doza kecekê ji 18 Cotmeha sala 2010 de dest pê kir ku 8 sal bû dewam dikir. Dozgerê Komarî 7500 rûpel îddianame amade kirbû derbarê siyasetvanên Kurd de. Li gorî biryara dadgehê, bi îddaya rêveberiya rêxistina terorê ji hevserokê HDP Kamran Yüksek, parlamenterê BDP'yê berê Wanê Kemal Aktaş re 21 sal cezayê hepsê hat birîn. Her wiha ji hevserokê KCD hatip dijara 9 sal. Ji şaredarê Amedê Firat Anû û ji hevseroka KCD Leyla Güven her wisa parlamenterê berê yê Mûşê Demir Çelik ra jî 6 sal cezayê hepsê hat birîn. Hevşaredarê berê yê Mêrdînê Ahmet Türk jî sal û 3 meh ceza li hatiye birîn. Avukatên dosyê li dijî biryara dadgehê îtiraz kirin. Di heqê siyasetvanan da hin biryara girtinê nehatiye derxistin. Hêjayê gotinê ku di heqê hevserokê DBP Kamran Yüksek de di heman rojê de ji dozek cuda 8 sal û 9 meh cezayê hepsê hat birîn. Di nava rojek de ji du dozên cuda ji bo Kamran Yüksek nêzî 30 salan cezayê hepsê tê xwestin. Ji aliyê dinêva 2 sal û 9 meh cezayê hepsê ji rojnamevan û wêneseza Kurd Zehra Doğan re jî hat birîn. Doğan ji ber wêneyên xwe di dema şer û pevçûnên Nisêbînê de rasevê cezayê hat. Zehra piştî ku qedexa li ser Nisêbînê rabibû ji ber ku li wir raportan amade kiribû û wêneyên ku li ser şer çê kiribû û li ser torên civakî bela kiribû, bi hiceta ku propagandaya rêxistina terorê kiriye hatibû girt û 4 mehan di hevsê de mabû. Zehra Doğan di dema pêşengeha wêneyan de di derbarê cezaya ku jê ra tê xwestin wiha axivî bû. Em resim em nûçeya belge niha em wekî rojnamevan aslında dîroka nû em vê dîrokê dinivîsînin. Em karin bi resima jî belgeya çê bikin yani. Ji ber vê mixwest kî ez hêstên xwe û hêstên jinên Kurd çawa li vê êrişên nav vî şerî de çi hîskirinin çi dînin ez wêya bi tarzekî kurdevarî, tarzekî güncel sanat ama bervêjî dîsa rengên kurdevarî çê bibe û bi rengên kurdevarî ez vêya hêz bikim. Kamuoyunun malumu olduğu üzere Ji aliyê dinêva navenda komela mafê mirovan ya piştgiriya ji bo mazlûman Mazlûm Der bi kongreyek awarte biryar da ku 16 şaxên komelê werin girtin ku 12 şax li başarê Kurdistanê ne. Mazlûm Dera Amedê li dijî vê biryarê bertek nîşan da û got ew biryar wekî derbeyek sivîl dibînin. Mazlûm Der 26 sal berê hatibû avakirin û wekî komela mafê mirovan di derbarê mafê mirovan mafê jiyanê de lêkolînan dikir û li pey dozê mafê mirovan digeriya. û 10 şax hatin bahev 16 şaxê Mazlûm Derê girtin. Tavî piraniya vana li Kurdistanê bûn. Ev 16 şaxana jê 13 şaxê wê li Kurdistanê bû. Em dibêjin helbet ku navê Mazlûm Derê girîng e, hebûna wê girîng e, lê xêza me hev şûn da li bin çi navî da dibe bila bibe em ê têkoşîna xwe ya mafê mirovan bidomînin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.